Hate ragihandin ku derengiya şeva borî çekdarên DAIŞ'ê li gundê Sekra yê başûrê bajarê Hesekê ku nêzîkî girtîgeha zarokan ya ku dikeve başûrê rojhilatî bajêr da êrişî rêbendeke kontrolê ya YPG kirin û di encam de şer di navbera wan çekdaran û hêzên YPG yên bi ser partiya PYD ve derket. Nûçegihanê Arkê li bajarê Hesekê ragihand ku şevê din çekdarên rêxistina DAIŞ êrişî rêbendeke YPG li başûrê bajarê Hesekê kirin û di encam de çar çekdarên DAIŞ hatin kuştin û bi dehan birîndar bûn û şer û pevçûn di navbera her du aliyan de dûm kirin. Her wiha li bajarokê Şeddadê yê bi ser parêzgeha Hesekê ku DAIŞ wekû pêgeh ji xwe re bi kar tîne, piştî şikestina wê li bajarê Hesekê, xendeqan li derdora bajarok dikole. Li gorî zanyariyên Arkê, çekdarên rêxistina DAIŞ ji doh ve û ji tirsa her êrişekê li ser wê, çeperan li hawirdora bajarok lê dide û ji bo berevanîkirinê di ber wî bajarokî de wekû pêgeh ji xwe re bi kar tîne, amadekariyan dike û li derdora çiyayê Kezwanê ango Ebdulezîz jî çekdarên DAIŞ hewl dan bi otombêleke bombekirî êrişî xaleke hêzên YPG yên bi ser partiya navborî bikin, lê ew otombêl ji dûr ve hate teqandin û tu ziyanên canî çênebûn. Ji aliyekî din ve duh êvarê pevçûn di navbera hêzên YPG yên bi ser partiya PYD ve û çekdarên wê rêxistinê li gundên derdora bajarokê Tilibrak yê başûrê bajarê Qamişlo derketin.